Avre dawî nabe. U her çirkek li ber wan gelek dirêje. U çavên wan gelek mandî bûn. Kesûkarên wefan e. Kiça ku di temenê neh saliya xwe de li ser destê Daişê hat revandin. U piştî heşt salan ji rojên reş û tarî. Îro di bawşa kesûkarên xwe de şad bû. Zimanê dayîkê li bîr nemaye. U nîşanên eşkencedanê hên li ser laşê wê diyarin. Dayîk û xwişka Wefayê berî wê hatina rizgarkirin û niha digelbabê wê li derveyî welatî ne. Û bi gotina mamê wê tanha çarên vî sê birayê wê û bîst kes ji xêzana wan diyar nîne. Daxwazê dime ji hikûmeta herêmê ji a merkezî, ji a sûrî, ji miştemeê alemî hemwê ne. Îxtîrekî mel destê van de sax bê nehêlin. Bes ê sax heyne heta niha nehêlayne telefona a wan jî ji me re bê û em çi jî nizanin jî. Ul daxilê holê deyne, ul daxilê Sûriya deyne, hat ihtimaden hol daxilê Musil jî de habin. Min in Musil kanet ma'ay mawjuda, ukhti kanet ma'ay ummu mawjuda, ihna banat Yezidîn kinna kitar. Ba'den min in Musil far. Dema amravan din dayika min u xushka min li gel me bun li Musilê hem ji hev veqatiyan. U li Reqayê ez u xushka xwe ji hev veqatandin. Hev caran kirîn û firotin bi min hatiye kirin. Çend caran me hewla revandinê kir lê kesek hevkariya min nedikir. Û her car em dîsa de hatin girtin û eşkencedan. Çar salan ez li kampa holê bûm û dema ez hatim rizgarkirin min tiştek li ser malbata xwe nizanî bû. Wefa îro gihiştet nava kesûkarên xwe de û ji jiyana dîl û eşkencedanê rizgar bû. Lê hîn çarên vî sê gelek keçûkurên Şingalê yên ku li ser destê Daişê hatin revandin diyar nîne. Berpirsê dosyeya rizgarkirina revandiyên Êzîdiyan diyar dike hikûmeta Îraqê tanha çi girîngî bi vî babetî nedaye û nehatiye ser xet. Hikûmeta ya Herêma Kurdistanê ji destpêkê û heta ya îro rojek rolekî gelekî karîger girre bû rizgarkirina evan kesa û heta niha zêdetirî 3500 kes hatine rizgarkirin. Lê mixabin hikûmeta Iraqê heta niha ji girîngî evî babetî nedaye. Li gorî amarên ofîsa rizgarkirina ravandiyên Êzîdiyan, jimara giştiya ravandiyan ji 6400 kesan derbas dibe. Û heta niha zêdetirî 2700 kesan di nava destê wan de mayîne. Hevrist Recep, Kurdistan 24, Duhok.